Kişandina nava tava xwarin û bi sebir û hêstiran qamçiyên ceribandinin te maç kirin. Me tu caran perestgehên te neterikandin û nimêjên te bernedan. Nexwe çima te em wiha hiştin? Em li ser vî valahiya pîroz li her derê dagerin. Ez li ser riya berbangê darda me, ey Xwedayê min, li bin esmanên te yên hovan, bi tevahiya xwînberbûn û bariyên xwe, ez di nav parsûyên xwe de singoya dildariyê ya kergirtî hildigirim. Kêreke ku ez pê kûrahiyên canê xwe dikolim. Û ez ji windabûna ku li quncikên tariyê xwe dirêj kiriye dipirsim. Siyek çawa dikare çakêtê kujer li xwe bike û rûçikên te li ser xwe çêbike. Ez li asoyê dinêrim wek kesekî ku li benda mucîzeyekê ye, da ku berbangeke biyanî derbikeve, da ku cîhaneke nû li cihekî çêbibe. Cîhaneke bê tûr, bê çenên ku diçin û bê şûsteyên sar ên ku ji bo rondikên xatirxwazan fireh dibin. Ez nizanim ez ê çawa vê şahiyên qerebalîgên xwînberbûnê bigirim û ez fehm nakim ev kêr li kîjan xezîneyê di nav rûbarên xwîna min de digere. Çima tevahiya hebûnê bû birîneke fireh ku derman nabe û bîreke reş ku hûrguliyan dadiqurtîne. Min destên xwe şahiyên rûyê erdê şûştin û ez ji qerebalîga lîstikê derbas bûyî dûr ketim ne ji bo tiştekî tenê da ku ez bo vê tenêtiya pîroz pûç bibim û bi kûrahî guh bidim hilkişîna birînê û daxwaza dil. Û niha em daketin kûrahiya herî kûr, li cihê ku hemû rûpoş ketin û her hêviyek ji bo derketina ronahiyeke deynkirî winda bû. Tiştek di vê mijê tev li hev de tuneye ji xênê rûyê te. Rûyê te bi tenê li ser kavilên rûpelên ji bîrbûnê serab dibe. Wek birca ronahiyê ya pîroz di tariya herî dûr de disakîne. Me pira heriyê derbas kir hevalê min, em ji zindana laşên lawaz derbas bûn û em daketin nav xwesteka canên tazî. Ger em herin hîn dûrtir ji cihê ku em lê ne niha, ger em gaveke din tenê biavêjin, em ê xwe ber dergehê Azraîl bibînin. Lê belê bila canê te yê ronahî bisekîne, ew ê dergeh ji bo me veneke. Mirin bi xwe wê bitirse ji mezinahiya wî tufana ku em di singên xwe de hildigirin. Ew ê bilezîne ji bo girtina pencere û dergehan, ronahiyan vemirîne. wek zarokekî tirsiyayî û peywendiyeke lezgîn û wek birûskê bi esman re bike, da ku bi tirs bipirse, Ez ê çawa bikaribim tevbigirim li gel van afirînerên xwînberbûyî? Lê Xwedê ji bilindahiya bêdengiya xwe ya mezin wê bi rûmeteke nenas bi şansî bibe û jê re bêje, Bila van dînên di nav gerdûnê de. Herifandina helbestan belav bikin.